Ji bo ronahîxistineke bêhtir û behskirineke bêhtir li ser jiyana her çar pêşmergeyên ku şehîd bûn û canê xwe fîdayê Kurdistanê kirin, zebirê xwe dime birêz Hacî Kalo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye. Birêz Hacî Dembaş ger tu xwe jî ji aliyê xwe ve bêhtir behsa şehîdbûna we her çar pêşmergeyê leşkerê roj bike bi çi rengî canfîdayê Kurdistanê bûn. Em bêjin karûbar ku ji wan re hate kirin heta ku bi xakê hatine spartin û destpêka ku tevlî leşkerê roj jî bûn. Dem baştir gelek spas ji te û temaşevanên Arkê re. Gelek spas. Bi navê Xwedayê Xwedin û Dovan bi rastî rojekî wekî îro heftê heyva yek 2015 çar lehengên pêşmergên roj karê xwe ji dest dan. Netîca şerê dijî herî rêxistina hovane, rêxistina ya tîror wekû navê daiş wextê hicûmî Kurdistanê kirin sala 2014 dest pê kirin. Rastî pêşmergeyên roj rolekî wayî giring di hemî şere de hebî li Kurdistanê. Pêşmergeyê Roj damezrandina wa 2012 hatin damezrandin ji ber bikare dîfaê di ber xaka welatê xwe de bikin. Ev pêşmerge jî pêşmergeyekî li ser rêbaza Barzanî hatin çêkirin, li ser rêbazekî netewî karî dîfaê ji xaka Kurdistanê li her derî bike. Lê belê rast e ev pêşmerge hatin çêkirin ji ber dîfaê di ber xaka Kurdistana Sûrî de bikin. Lê netîca ew siyaseta şewt awa ne rast ya partiya PYD'ê nehiştin ew derbazî xaka Kurdistanê Sûrî bibin, lê belê Pêşmergê Roj hemî kar û jiyana xwe û xebata xwe li ser xaka Kurdistana Başûr kirin, dîfa di ber xaka Kurdistanê de kirin. Di vê rojê de rojekî wekî îro ji pêşiya pênc sala her çar şehîdên her çar pêşmergeyên leheng di şerekî gelekî dijwar de hatin şehîdkirin. Yek ji wa şehîd Basil Hacî Ebdulezîz ji xelkê gundê Tewfenzîr e, şehîd Emgiyan Mistefa Badînî kurê kadirekî pêşkeftî ji Hesekê ye, şehîd Xemgîn Qedrî Osman ew jî xelkê devera Aliya ye û şehîd Îslam Mihemed Xelef xelkê Girziyaretê Çolê bî. Her çar pêşmergeyên leheng hatin şehîdkirin li wî şerî de û gelek pêşmergê dî hatin bîndarkirin di nefsê rojê de dijîn êrişa tîrora ên daiş ên xirab Dijî wa hatin şehîdkirin û hinek hatin bîndarkirin. Baş e birêz birêz Hecî, leşkerên pêşmergeyên ku şehîd dibin dixwazim tu ronahî bixî ser wê çendê bi çi rengî xizmeta malbata we tê kirin? Her wiha pêşmergeyên ku birîndar dibin ê leşkerê roj ew çawa têne çareserkirin? Dixwazim tu ronahiyekê bêtir bixî ser jiyana leşkerê roj de çawa derbas dikin? Belê, nefsê rojê de bî roja dudu sibeyê wê şevê de hatin Misteşfa Tib El-Edlî li wê derê man û hevalên me di wî wextî de el Kurdistana Sûrî bî, hevalê me hemî wacibê xwe rabîn. Di wê rojê roja dî sibeyê de saet dehê sibê ev her çar şehîd Cenazê we hatin me'berê Pêşabûrê û Kak Şewket û gelek endamên serkirdayetî partî hemî pê re hatin wê dê. Piştî derbaskirinê rexê Sêmalka, Kak Şewket Mumesilê Hikûmeta Kurdistanê, nûnerê Dîwana Serokatiyê û ew pê re hatin derbaskirin, çûn ewa gunda hemiye hatin veşartin. Bi rastî ew pêşmergê me ev ne pêşmergê yekî û dudê ye. Zêdeyî 20 pêşmerga pê hatin şehîdkirin. Zêdeyî yanî zêdeyî seda yê hatin bîndarkirin hemî şerê daiş û Heşdê ne. Ev bi wacibê xwe tişta ji me hat xwestin. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û me dezgehek heye, dezgehê şehîda ye. Ew dezgeh çi şehîdê çêbê ew tişta ji wa bikarin ya li ser milê wa bi wacibê xwe rabin, ciyê birîndar jî bi wacibê xwe rabin. Ji ber ev dezgeh dezgehê şehîd û birîndara ye. Û rastî wekû destpêkê heta niha jî hingê destpêkê de pêşmergê roj li ser rexê zêrevaniyê bî. Yanî ew tişta ji we hat ewa jî alîkarî çi alîkariya madî bê, çi ya manewî bê, çi derxistina ji derve bê, weyî wacibê xwe rabîn û ew mualeca we hatin kirin. Belkî şerê Hesû yê tariyê de rojekî tenê heşt pêşmergê me şehîd ketin. Di cihekî qehremanî de ew şerê Eyn Hiwês û devera Sihêla de. zêdeyî 100 kesa birîndar bî. Yanî ew jî xelkê me yî Rojava tev yanî bi wacibê xwe re bî ew tişta jê hatin xwestin yê karî xwîna xwe bidê yê karî her tiştî pêwistiya lazim gelek dektorên me nojdarên me yê li Kurdistanê hemî jî wacibê xwe re bî wekû dektor Nebîl Hûc wekû dektor Mizgîn wekû dektor Mihemed Elî wekû dektor Şiyar yanî ew dektorê me hemî jî bi wacibê xwe re bî tişta Ji we hat û dezgehê me yê Kurdistanê hemî jî bi wacibê xwe û arkê xwe rabî di va rêûresmê şehîda de û mualeca wa de û alîkariya wa de. Ê rastî pêşmergên roj qehremanîkê herî mezin da xuyakirin. Cenabê Serok ev çend cara îmaje pê dike ino pêşmergê roj mêranî û mêrxasiya wa û lehengiya wa rastî serê me hemiya wekû xelkê Kurdistana Sûriyê serê me ku wa bilind e yanî ew mêranî û mêrxasiya pêşmergê roj kir. Yanî îro rojekî wekî îro rastî em îro çûn wekû şandekî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û dezgehê şehîda em îro çûn mala her sê malbatê me yî îro li kampa Domîst mala şehîd şehîd Basil û mala şehîd Besam û mala şehîd Xemgîn û rastî mixabin hevalê me dî li li Hewlêrê ye bavê şehîd Imgiyan eger ne welê bîya em ê biçan wê dê jê yanî em jî çûn sersaxiya wa û fatîhek hat xwendin ew tişta lazim bi ji pêşmerga malbatê şehîda re ew çi bi em amade ne belkî gelek cara tişt ne henin em nikarin wacibê wa rabin ji ber zêdeyî taqeta me ye ema wekî dî Ew tişta lazim bibin em musteid in, em soz û peymanê didin. Em ê li ser vê xebata he, li ser vê rêbaza he kar û xebat û xizmeta xwe bikin û ew tişta lazim jî bê ewa ji me bê em texsîrî di heqê wa de nekî ji ber îro fedla xwîna va şehîda Kurdistan îro aram e. Fedla xwîna va şehîda îro em karin bi xweşî herin û werin hemî bajarê Kurdistanê. Rastî tişta pêşmerga kirî, pêşmerga ji însaniyetê, ji mirovatiyê teva re kiriye. Ne ji Herêma Kurdistanê re kiriye ya ji parçekî re kiriye. Pêşmerga û pêşmergê yekem cenabê Serok Mesûd di şerê DAIŞ de, di şerê Heşdê de yek ji wa bî yê pêşiya pêşmerga û hemî sengerê şer de. Yanî ji ber va pêşmerga dîfa ji mirovatiyê teva kiriye, dîfa di ber cemîê xelkê de kiriye, di ber Amerîkiya de kiriye, di ber Ewropiya de kiriye, di ber hemî dewletê cîhanê de kiriye. Ji ber ev tenzîm ha tenzîne tenzîmekî terorîst e, tenzîmekî xirab e, tenzîmekî yanî her tişta jê bê di warê xirabiyê de dike. Ji ber welê pêşmerga fedla xwîna şehîda karî vê tenzîma heyî terorîstî ya xirab ya dijî mirovatiyê ji nav bibe. Birêz Hacî, ez dixwazim di vê rojê de, di roja bîranîna şehîdbûna her çar leşkerên roj de, pêşmergeyên leşkerê roj, Peyama te ji bo malbatên şehîd e, malbatên birîndar e, pêşmergeyên birîndar û tevaya pêşmergeyên leşkerê roj çi ye? Em destpêkê sersaxiyê ji her çar malbatan re dixwazin. Sersaxiyê ji hemî malbatên şehîdan re dixwazin ê şehîdê xwîna xwe rêtî ber xaka Kurdistanê de. Û em soz û peyman didin em ê li ser rê li xeta va şehîdê hebin dîfa'ê ber xaka welatê xwe de bikin û em sersaxiyê ji wa û ji cenabê Serok Mesûd re xwazin ji ber cenabê Serok Mesûd îro yekemîn pêşmerge ye hemî sengerê şer de kar û xebat û dike yanî ev bi rastî heger ne xwîna şehîda be xelkê me ji ber gotina pêşmerge û gotina şehîd her du gotin hev re tê yek dibe pêşmerge nûga dibe şehîd. Gotinekî herî muqedes e, ji ber pêşmergê me yê yekem ew bî bavê netewa Kurd Barzaniyê nemir bî, ew bî pêşmerge. Gotina pêşmerge muqedes e, ji ber werê pêşmerge wextê şehîd dibi xwîna xwe rê ber xaka welatê xwe de dibi şehîd. Em ew tişta ji me bê, em daxwazê ji wa jî dikin em hemî li ser wê rêkê bin, ew rêka ew şehîd pêçûyî. Rastî sopasiyekî min ê gelekî germ heye ji malbatê şehîdê Pêşmergê Roj re ji ber her yekî roja kurê wa şehîd bî dan ber lîliya û gotin her yekî kurekî yê xwe û keçekî ya xwe û yan du kurê xwe ê xistin cihê wî kurê hatî şehîdkirin de ev tiştekî herî berz e û bilind e ev rêbaza berzaniyetê dixuyakirin ji ber ewa nehiştin cihê wî bimîne vale. Em jî soz û peymanê din, em ser vê xeta hebin, ser vê rêbaza kurdayetiyê bin heta em bikarin mafê miletê xwe cî bînin. Gelek spas ji bo birêz Hacî Kalo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku li gel min bûyî. Gelek spas.